هر سه ولاتên gerentîdar ji bo civîna asîtana û rewşa Sûriyê ango Rusya û Îran û Tirkiye daxuyaniyek hevbeş wekû encam ji biryarên civîna asîtana nehre ji neh xalan pêk dihat belavkirin û têda hatiye ku her sê welatan tekezî li ser serweriya Sûriye û yekbûna xaka wê û pêwîstiya pabendbûn bi wan prensîpan li ser astê navdewletî kirin û her karekî li dijî wan prensîpan divê rêgirî jê re bêkirin. Tekezî li ser bicîkirina beyannameya durustkirina deverên kêmkirina astê şer lê Sûriyê kirin. Di heman demî de hinek rêkeftinên din jî di çarçoveya danûstandinên asîtana de divê werin bicîkirin û rewş û pêşhateyên dawî li ser xaka Sûriyê hate gengeşekirin. Tekezî li ser rûla giringiya ku deverên kêmkirina astê şer lê Sûriyê dileyze di derbarê agirbestê lê Sûriyê de kirin. Di daxuyaniyê de hatiye ku ew deverên kêmkirina astê şer lê Sûriyê nayê wê wateyê ku serweriya Sûriyê sînordar dike û dibînin ew dever tinê demkîne. Tekezî li ser handana hewlên ku jiyana siruştî vedgerînên Sûriyê kirin û ji bo ku ew xwest here serî ew ê asankariyan li pêşiya her hewlekî ji bo derbasbûna alîkariyên mirovî û yên pizîşkî ji bo sivîlan bike. Her sê welatan tekezî li ser ji navbirina terorê li Sûriyê kirin û rêxistina Daeş û Cebhatin Nusra wê armanca wan ya serekebe. Pêşwazî li darxistina civîna didwaniya grupa karên berpirs di ber dosyeya girtiyan û şehîdan de li Sûriyê kirin. Di xala heftan de hatiye ku her sê welatan wekû mifajê girtin ji biryara encumena navdewletî 2254 wê biryara navborî berçav bigirin ta ku rewşa Sûriyê bi şêweyekî siyasî were çareserkirin. Di daxuyaniyê de spasiya serokê Kazaxistanê hatibû kirin, di heman demî de biryar standin ku civînek navdewletî wê li bajarê Sûd jî li Rusyayê di derbarê Sûriyê de di dema bê de were li darxistin.